داخویانین سروکومار اردوغان تین چواتهی siyasetmedar şrovekari siyasi rêveberi berê AK Partî li Diyarbekirê Zekî Akkoç mêvanê min e dembaş Kekê Zekî Kekê Zekî em dikarin bêjin ku tirêna çareseriya pirsgirêkan taybetiya Kurd ew tirên ketiye rê de niha? Çareseriya pirsgirêka Kurd ji bona Kurda, ji bo Tirkiye, ji bo rojhilata navîn em karin bibin ki ji bona mirovayî ferz û heta bi direngî ketî. Di vî welatî de ek îro komarê îdare dikin, hinkê wek Tayyip Erdogan û ekîba wî Kurdek gotina wan pere dike. Vana ehemmiyeta vî meselê fehm kirin, rûniştin biryar dan, ev biryara wan jî di nav gelê Kurd û Türk da bi şahîkê mezin hat pêşwazî kirin. Em giş ji vîya memnûnin. Me gişa bi salayê digot, bira însan nemrin, gund neyên şewitandin, Kurd û Türk daha zêde perîşan nebin, wayî çend gav di vî warî da tê avêtinê. Eger hûnê ji bona vî pêvajoyê hing tişta ji me bipirsin, ez karim bi xwe berê jî hing tişta bibêm, ek hûn wer dibînin, karin yeka bi yek ji me bipirsin, em bîsta bersiva we bidin. Birêza Koç Serokkomar di civîna damezrandina AK Partî de axaftinek kir. Çerçeveya vê proseyê de jî axaftinekî gelekî berfereh kir. Hûn sekna Serokkomar ji bo proseyê çawa dinirxînin. Taybetî jî axaftina ku di saliya AK Partî de kir. Belê. AK Parti damezrandina wê sala 24 23 sal jî devletê îdare dike. Yani iktidarın Türkiye. Vî iktidarê wexta dewr girt, em giş zanin ki Hereketa Kurd li rojhilata navîn di Kurdistanê daha pirê wî Tirkiye bi çekdarî berxwedana xwe dikir. Daha berî wê 1980 da darbekî Tirkiye bûye esker hatine serîş. Tesîra wan hîna neqediyayî Turgut Özal hatî hing tişt xwestiyek bike lê ew jî bedelek fatûre giran dayê. Di dur Erdogan hatî iktidarê ji vêya 10-12 sal berê xwestin vî pêjavoyê dest pêkin, zemînê Tirkiye wek ana nemüsait bû, hat sekinandin. Ana mesele diharin difehmkirine. Me salek sal û nîv berê jî eyn li vî stûdyoya we hevala ji min pirsî, min got dora berê belkî di nav İmraliyê û Erdogan da, di nav dewletê û Qandîlê da hing hevdîtin bibin, ev mesele ber vi selametikî herin. Lê çiqa mesele bi direngî bikevin, axwasa bar giran dibe. Dîsa me bi xwe jî got, salek berê me got vî meseleyê ji nav İmraliyê û Erdogan, ji nav dewletê û Qandîlê hinkî bi dûr ketî. Gel bi xwe xwediyê daweyê gerek ew dest babêje. Bana jî mesele fehm kir, çûn heta partiyek du heb milletvekîliyê wî hebe çûn li derê wî bilexistin ji wî jî pirs. Çünkü ew jî xwediyê vî meseleyê ne. Baş bû. Mutabaqatek fire çêkirin. Erdogan meselê pir baş fehm kiriye. Daxwaziya me ew e daha bi cesaretek mezin bi ser vî îşî de here. Lê berê di nav Tirkiye da di vî 100 salî da ek ev mesele îjad kirî.
mesela bir ser hak و حقوق و mafi insaniyeti Kurdayı temel bir mesele ev. Duhazi bir PKK dest pekirbe, hareketik di dest pekirbe. Temel hedef denav millete de eviyatı kabul kir. بله که زکی دخوازم اشتر بپرسم که زکی دخوازم بپرسم یعنی نها مثلا inisiyativa destpêkirina vê prosê serokê MHP Devlet Bahçeli destpêkir piştî wê AK Partî jî piştgirî da vê prosê mirov dikarê bibêje ku niha piştgiriya vê prosê gelek berferehtir e û AK Partî gelo rêxistinên xwe rêxistinên girêdayî xwe jî آگاهدار کریه گوشبوی وی پروسه دناو حول دبن زیده تر کار بکن جبوی سرخستنا وی پروسه اک ام بینم بیره خود جار اول وقتک آویتن orte ام پر MHP via قبول ندکر بله گوتن نبوید گوت فقط اویا mesela devleti ne MHP ve AK Parti teni. Madem ki ev devlet İro bir parlamentoyu idare etki. O millet xudiye devleti. Şu bir havayı eki şu bir hava ek zahmeta bir işi kişandın go em mecburum bir çi havayı fi hal be mever bike. Avuli devlet Bahçeli yani bexebera Erdoğan ve AK Parti Devlet Bahçeli bir serê xwe nikare vî banganê bike. Ya bir herkes ki zanim. Mutabaqatek heye de nav siyasetê de jî, nav hikûmet û parlamentoyê de nav devletê de jî. Li gora vî mutabaqatê her kesek li gora wî rolkî dane, herkes rolê xwe dilîzil vê derê. Mesele ev. İjarê tirsa me bi xwe gelek insanê wek min difikir. Em aşikar dibe, em CHP tirsin. CHP dibe me ev devlet ani ortê. Em xwediye devletê ne. Şeş heb ilke ve hene juwan ilka yek heb ki hetanî îro tawîz nedayê. Ama ji tirsa milletê xwedorî vî komisyonê nakire. Mecbur de navda jî kir. Ji tirsa milletê. بله Esas Tulviya mezekî ji bona çend hebirrayê milliyetçî qezançkirin û wendakirin gerek meriv li van mesela meze nake. Ev ya ji bo Kurda jî mühim e. Aynen ji bona wan jî. بله Eger ji bona vî milletê çi bixêre merivê destê xwe di ser wîcdanê xwe gava xwe bavê vî derdê hane ji ortê rake ev tedawî ki mezin ji vera lazim e bi tedawiya aspirîna kanser tedawî na. Bir herkes baş zanibe. بله Em dixwazin ev 95 milyon, 100 milyon insan hatta da rojilata navîn da Kurdê çar parçe Kurdistanê dünyayê ek bela bûne bi rehetî serê xwe dêne ser bi erîfa xwe bira evek vî meselê avêtin ortê wek insana destê xwe bide ser wîcdanê xwe aqil û mantiqê xwe hereket bike tiştek do û pêr û hatî serê me bira sibê nê serê me. بله Ne ji alî gelê Kurta ne jî alî komara Tirkiyeyê da. Em başiyê dixwazin Kurda jî gava ewil pir xweş avêtî. Çekê xwe şewîtan dine. Ew ya sembolkî pir mezin e. İnşallah dawiya viya bê. Fakat mesele bi samimiyetê û cesaretê dibe. Gere meriv cesûr bi, samîmî bi. Li qarşî tornê xwe insanek ji me şûn da bê em welatik بله bixwîn welatik bi problem ji wan ra nehêlin wek insana hereket. بله gelek spas bote برێز زەکی ئاکۆچ دیاربەکر gelme